Ya Rabbena tu pila şehadetê bideye şehîdêt me yêt pêşmerge ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbena te qebrêt wana kiribine mêrgêt biheştê. Ya Rabbena cilgêt biheştiya kiribine ber wana. Ya Rabbena ferşêt biheştê bihat bine danan. Ya Rabbena di bersivêt xwe de serkeftî bibin. Ya Rabbena tu dilê kes û karêt wana xweş key bi mizgîniyekê ku înşallahu teala Xwedê Teala ew yê bi şehîd hesêb kirî. Ya Rabbena tu pêşmergêt me li cebha parêzî. Ya Rabbena tu wana parêzî. Ya Rabbena tu wana parêzî ji nexweşî û xirabiyê dijmin. Min bidim behsê eva hinê jî bikim ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem çend hedîseka da, çend rîwayeteka da bû me behs kir dibêjîtin Men qutile dûne irdihi fehuve şehîd ve men qutile dûne ehlihi fehuve şehîd ve men qutile dûne malihi fehuve şehîd ve men qutile dûne demihi fehuve şehîd. Dibêtin mizgîniyekê bide me wan kes û kara bêt ku Ezîzê wana ji ber dilê wana çûyîn û cebheyê de bê ku hindî misqala zerrekê nexweşiyekê bigehîne kesekî hatîne şehîdkirin, izna Rabbil Alemîn li dîv wan hedîsê tenê mutefailin ku ew şehîdê dev Xwedê Teala ne. Jî bo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêsê her kesekî li ser namîsa xwe bihête şehîdkirin, bête kuştin, ew şehîd e. Û her wesa her kesekî li ser ehlê xwe û malê xwe bihête kuştin dîsa şehîd e. Û her kesekî li ser xîna xwe bihête kuştin ew şehîd e. Îden evê tenê ew kes bûn evê di heresî li me dikirin û evî welatê henî yê bisilmana diparêzin û ewana çi guneha xwe nebû. Hindek kesê di zalim û sitemkar ku hatîn û ev kesê tenê kuştîn, izna Rebbilalemînî ewana pila şehadetê ya dinyayê û qiyametê ya bi dest xwe veynayê. Dîb nisûsê di şerîetê îslamê izna Rebbilalemînî ew şehîd in.